Bismillah, elhamdulillah, we salat we selamu ala Rasulillah, rêzeran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin. Xweşhal û bextewerîn xeleke ku dîl barnamê pêşeng gehiştîne êk. Di xeleka borî de me behsê êkil, zana û dahêner û ebqerî û emîrê pizîşkan û feylesûfekê mezinê cîhana îslamî kir, ewîş Ibn Sîna bî. Û me got ku çend xeleke ku dê terxan keyn bo vî zanayê mezinê me misilmanan û rolê wî di pêşêxistina zanistan de û her dîsan dahênanê wî û û ew bijîn mifa û sûdê ku wî gihandiye komelgehê xwe û piştîngî berhemê wî û pertûkê wî mayîn ku heta ev roke cîhan mifay lê werdigirîtin bi taybetî di biyavê pizîşkiyê de. Û me di xeleka borî de amaje bi hindê da ku Ibn Sîna mewsûeyeke zanistî bûye. Çendîn zanistan de yê şaraza û lêhatî bûye wekî zanistên şerîetî û zanistên pizîşkê û feleknasiyê û felsefê û fîzyayê û bîrkariyê û şi'rê û mentiqnasiyê û derûnzaniyê û heta dîmayê yanî ku meka zanistan de Ibn Sîna yê şaraza û lêhatî û bilîmet bûye. Û me amaje bi dahandê ku Ibn Sîna navê wî Ebû Elî Hisênê kurê Ebdullayê kurê Sîna ye. Li sala 370 mişextî beramber 980 zayînî li devera Buxara li Ozbekistana Evroke ji dayik bûye û li sala 427 mişextî beramber 1037 zayînî li bajêrê Hemedanê li welatê Îranê çûye ber dilovaniya Xwedê. Her dîsa me amaje bi hindêj kir ku Ibn Sînayî di jiyana xwe de 200 pertûk nivîsîne ji bilî wan peyam û namîlke û gotarên cûrewcûr di biyavên zanistan de ev zanist ku me amaje pê day Ibn Sînayî bijîn komeka peyama û namîlkaş di wan zanistan de bilavet kirin di serdemê xwe de û me amaje da hindêj ka çawa bijîn zana û hizirmendên rojavayê wesfa Ibn Sînayî kiriye û dikin. Xwedê hez ketin di vê xelekê de dihên behsê zarokînî û pêgehiştina vî zanayê mezin zana Ibn Sînayî keyn ku qonaxên jiyana wî dê behs keyn çawa Ibn Sînayî zanist wergirtiye û fêr biye û nihêniyên li pişt serkeftin û dahênan û bilîmetiya wî di zanistan de ev nihênî çi ne û Xwedê hez ketin Dihên vê xelekê û çend xelekeyên dî de dê pitir çîne di nav jiyana zana Ibn Sînayê de û rolê wî û pêşkeftina ku wî bi dest xwe ve înan û û ew mifayê wî gihandiye cîhanê hemiyê dê biheskeyn. Belê rêzeran pêşî ku em bi têr û teselî biçîne nav vî babeteyê de û jiyana wî û wergirtina zanistî û zanînê dê sehkeynêk axiftinek ku kevn ya Ewropiya hey dibêjîtin, Her êkê bivêtin bibîtin ji darekê baş divêt wekî Ibn Sînayî bîtin. Belê bi rastîş em bêjîn zehmet e em kes wekî Ibn Sînayî lê bihîn çunkî mewsûeka zanistî bîye û di van hemî zanistê ku me amaje pê day kesek ê şaraza û zîrek û bilîmet bîye û dahênanên mezin di jiyana xwe de encam dayne ku heta evroke cîhan ya mifay il zanistê wî werdigirîtin. Belê, Ibn Sîna wekî her bilîmetek û zana û pêşengekê diyê me misilmanan di çerxê zêrînê Îslamê de li salên destpêkên zarokîniya xwe dikevîte ber xwendinê û fêrbûnê û nivîsînê û li serdemê Emîr Nuhê kurê Mansûrî emîrê dewleta Samanî babê Ibn Sînayê Ebdullah dibîte waliyê bajêrê Buxara ku li wî demê de jiyê Ibn Sînayê pênc sal bîn li Buxara li kuşka Emîr Nuhî Akincî dibin. Wî demî de bi xwe re bajêrekî balkêş û ciwan û fênik û pir keskatî û bax û bîstan û avahî û kuşk û mizgeft û baxçên ciwan il bi xwe re hebîn ku dikevîte Uzbekistana Evrûke. Bijîn dîmenê gelekî balkêş û ciwan id bi xwe re da hebîn û cewekê fênik. Belê Ibn Sîna id vî bijîn barûdûxê henê an vê rewşa henê yan vê keşe û hewayê henê mezin bîtin û dest bijîn qonaxa wergirtina zanistî û geşta zanistî diketin di wê kuşka bijîn Emîr Nuhê kurê Mansûrî daye babê wî ku babê wî biye waliyê Buxara. Her şev zana û danayên Buxara piştî nivêja Eyşa li mala babê wî kom dibîn û babetên zimanewanî û gerdûnnasî û zanistî û mentiqî gengeşe dikirin û Ibn Sînaş Wekî zarokekê biçîk yê pênc salî beşdarî bijîn van danûstandinê tenê û van gengeşê tenê dibî. Ev korên ku ta tîne girêdan bîne egerek û bîne faktereke bi hêz ku ev pisyarên di mêşkê Ibn Sînayê de dirust bîn. Li bersivên wan bigerêt yan bersivêt wan bi dest wî bikevin. Û piştî hingî hizr û fikra Ibn Sînayê petir bijîn berev pisyarên kûrtir û hîrtir û aloztir ve diçin. Li egerê bijîn van korêt zanistî yên zana û danayên Buxara. Mifayekî dî yê ku Ibn Sînayê li van korê tenê wergirtê ew îş ev e bî ku ev bijîn gengeşêt şevane yên zanistî ku tatî nekirin pitir hez û viyan û şewq bo zanistî û fêrbûnê li dev Ibn Sînayê peyda kir û pêkolên zêdetir kirin bo yekê ku zanistekê pitir destxwe ve bînîtin û fêrî hindê bî dê çawa Bijîn pisyarê araste ketin, dê çawa bijîn il bersiva pisyarê gerêtin, yan dê çawa axivîtin û dê çawa dest bi danûstandinê û gengeşên zanistî ketin digel zanaya û digel bijîn xelkekê de. Ibn Sîna kesek bî ku her il destpêka xwe, destpêka bijîn temenê xwe yê biçîk, Bîte cihê mendewişiya xêzan û binemal û dewrûberên xwe. Ku zarokek li vê jiyê biçîk beşdariyê di babetên mezin de biketin yan korê di zanayên serdemê xwe de biketin û bikevîte gengeşê yan pisyarkirinê li ser babetên hizrî û mentiqî û felsefî û heta dîmahiyê, Ev e tiştekî gelekê mezin û mendehuş bî di wî serdemî de. Belê, siruştê bijîn Ibn Sînayê wekî zarokên xelkekî dî yê giştî nebî. Her li devînê û komkirina zanistî û beşdarîkirin di korên zanayan de. Dibêjin carekê ku Ibn Sîna digel birayê xwe çîte derve bû seyranê û demborandinê, Ibn Sîna rat bîtin pertûkê xwe ji gel xwe dibetin û li derveyî li aqarê Berê xwe dete esmanî û gerdûnî û hizra xwe tê dadiketin. Hizra xwe di vê jiyanê dadiketin û hizra xwe di sirûştê bijîn dewrûberên xwe de diketin û pisyar dîv pisyarê têne di mêşkê wî de û li bersivên pisyar digerêtin û bijîn gelek hizra xwe di van tiştê dewrûberê wî de ku wî dît û temaşe dikir û têbînî dikir hizra xwe tê dadikirin û mijîlê xwendina pertûkên xwe dibî. Gelek cara ev pisyarên ku Ibn Sînayî dikirin û di mêşkê wî de dirust bîn, dayik û bavên wî pê mendihûş dibîn. Bi taybetî demê pisyar dikir da bijîtin pêşî Xwedayê mezin gerdûnî dirust biketin aya şêwê dinyayê yê çawa bîye. Yan ew xelkê diçite biheştê yan dojehê erê bo heta heta dê tê de mînin yan dîv da yanî çi di çarenivîs an heta hetayî dê çawa bîtin. Yanî ev pisyarên bijînên felsefî Yê hizrî û gelek çendîn pisyarên dîtir di mêşkê Ibn Sînayê de dirust bîn hêşta ku zarok û birev pisyarên kûrtir û aloztir ve çû û bi kîrî çû di nav babetan de û li bersivên wan pisyara digeriya evê ku di mêşkê wî de û roj bo rojê bêjîn pitir zanist li xwe kom dikir. Heta li destpêka jiyê xwe li temenê deh saliyê Ibn Sîna şêtin Qur'ana pîroz hemiyê li ber biketin ku eveş Bijîn bû zarokekê deh salî bîtin tiştekê bi zehmet bîtin Qur'ana pîroz hemiyê li ber biketin. Belê ji ber bijîn hizir tîjî û bijîn zanist û şewq û viyana Ibn Sînay bû ilmî û bû zanînê. Ew rot bîtin di vî jiyê biçik de Qur'ana pîroz hemiyê li ber ketin. Piştî geveş bilî hindê fêr bîna zimanê erebiyê ji ber kirina fermûdên pêxemberî silavê xwe ser bin û ji ber kirina çendîn beyte şi'ra her di zarokînî de rot bîtin vî karê henê rot bîtin û bi şêweyekê gelek rehwan û zelal şirovekirinê de tê û ramanê di wa digeriyêtin. Belê, Bavê Ibn Sînayê et tenê dîte nik mamostayekê navdar wê şareza û lêhat yê Xurasanê, ewîş mamosta Îsmaîl Zahid, bo yekê ku fêrî wane û babetên fiqhî bibîtin. Piştî maweyekê dibêjîte bavê xwe, Ibn Sîna piştî ku bijîn maweyekê ders û fiqhî û babetên fiqhî, zanistê fiqhî, Li vî zana hinê werdigirîtin, bişte bavê xwe ez hez kem fêrî jimêryarî û bîrkariya hindîj bibim. Ewîş radibîtin bo vê meremê. Ibn Sînay idbetenik hevalekê xwe yê baqilikfiroş ku ew di wî serdemî de ev hevalê wî şarezayê jimêryariya hindî bî û zanistê bîrkariyê bijîn yê tê de şareza bî. Piştîngê Ibn Sîna li dev hevalê wî fêrî bîrkariyê û jimêryariyê jî dibîtin. Piştîngîş Ibn Sîna pê dihesîtin ku dibêjinê zana Abdullah Naîlî yê hatiye bajêrê Buxara. Ev kesê henê, ev zana henê yê navdar bî id babetên hizrê û felsefê û menteqiyê de û nasnavê feylesofan li ser hatbiye danan. Lewma Ibn Sîna daxwazê li babê xwe diketin, dibêjîtê bab ez hez kem tu vî zanayê henê Abdullah Naîlî daxwaz ke mala me bûye ke ez fêrî wane û babetên felsefî û mentiqî jî bibim û ez hez dikem id van babetan de ji pê zanînan li dor xwe kom bikem. Babê ji daxwazê wî bû bi cih tînîtin û maweyê du sala Ibn Sîna dibîte qutabiyê vî zanayê mezin Abdullah Naîlî û mijîlê wergirtina wanên felsefî û mentiqî û kelamnasiyê dibîtin id dev vî zanayî. Ibn Sîna bi xwe ji behsê hindê bû me diketin, dibêjîtin ez çawa bijîn fêrî zanistan bîm û taybetî di biya vê zanistê felsefê û mentiqî de dibêjîtin babê min li ser rêbaza batiniyan bî ku me di xeleka borî jî de amaje bi da hindê dibêjitê bi heman reng birayê min jî li ser wê rêbazê hatiye perwerdekirin û li dîf wê rêbazê çû. Dibêjitê gelek cara wan di navbera xwe de danûstandin dikirin yê hizrî û felsefî. Belê digotê axiftinê di wan min guhdariya wan dikir, gengeşa wan dikir belê çi carekê axiftinê di wan nefsa min wernedigirt. Yanî axiftinê di wan cihê baweriyê û cihê mitmanê nebîne li dev Ibn Sînayî ku gelek cara xelkekê hey neheziya Ibn Sînayî diketin û dibêjîtin Ibn Sîna li ser rêbaza batiniyetê biye yan kesekê batinî biye. Ev e Ibn Sîna bi xwe yanî di pertûkên xwe de û nivîsînên xwe de amaje dete hindê ku bijî ne li ser wê rêbazê biye û rêbaza batiniyetê çi carekê nefsa wî ew rêbaz qebîl nekiriye û wernegirtiye. Û dibêjîtin piştîngî zana Abdullah Naîlî tête Buxara babê min li ser daxwaza min tînîte mala me û daxwazê lê diketin ku min fêr biketin di zanistê felsefî û mentiqî û sirûştî û bîrkariyê de. Ku berê hingî jî bêjîtin min fiqih nik mamosta Îsmaîl Zahidî wergirtbî. Û dibêjîtin ez li wan kesan bîm ku her di biyavekê de min dest havêtbîte xwendinê û fêrbînê, ez bi kûrî yê çûme tê de û rexne û daxwaziyên zor min yê li beramberê xwe kirey yan wan mamosteyê ku ez fêr dikirîm. Û dibêjîtin Naîlî men dehoş dibîtin ku ez li vî jiyê biçîk Pisyarên balkêş di zanistên mentiqî û felsefî de arasteyî wî min dikirin û ez qutabiyê wî me di vî jiyê bijîniyê biçîk de. Û yekem pertûka min di biya vê mentiqî de xwendî dibêjîtin pertûka Îsa Xucîbî ku di jiyê 14 saliyê de min ev pertûka henê di biya vê mentiqî de min xwend. Belê rêzdaran piştîngî Ibn Sîna bijîn berê xwe dide zanistê pizîşkiyêş û dibêjîtin Heqîqet zanistê pizîşkiyê li wan zanistan nebîye ku di giran û bi zehmet bin nik min. Lewma ji dibêjîtin serkeftin tê de karekî dijwar nebîye. Bo vê meremê ji zana Ibn Sîna diçîte nik Ibn Sehlê Mesîhî û babê Mensûrî Hesenê kurê Nûhê Qemerî zanistê pizîşkiyê li van her du zanayê mezin werdigirîtin ku ev zanayê tenê di biya vê pizîşkiyê de wî serdemî de şaraza û zîrek û lêhatî bîne. Belê rêzdaran ew zanistê li nik Ibn Sînay yê giran û yê bi zehmet bo wergirtinê û bo fêrbînê zanistê kelamî û felsefî û mentiqî bîye ku ew bi xwe amajê dide hindê dibêjite ev zanistê henê gelek bijîn yê bi zehmet û giran bîye li nik min wekî çi zanistekî dîtir nebîye li ber hindê ji rojê di xwe hemiyê bijîn demekê zor bû terxand ketin û dibêjîtin min hez kir zêdetir biçime nav felsefê û mentiqî de û viyana min bi vî zanistê henê pitir lê hat û bi kêrî û bi têr û teselî min hez kir ez fêrî van zanistên henê bibim û dibêjîtin şev û roj ez pê ve hatime girêdan û gelek şeva çavên min nedikevne ser êk çunkî ez hind bi zanistê felsefê û mentiqî ve hatime girêdan ev e Ibn Sîna ye we dibêjîtin. Û di wî demî de Ibn Sîna aşnayê çendîn hizirkirin û dîtinên felsefî yên cuda cuda dibîtin. Derbarey gerdûnî, derbarey jiyanê, hizirkirinê di mirova her dîsan derbarey dinyayê û jiyana dinyayê û axretê û zîndîbûnevê û heta dîmayê van babetê di hizirî û yê di felsefî de Ibn Sîna bijîn çîte di nav de bikêrî û aşnayê çendîn hizirkirin û dîtinê tnî yê di felsefî dibîtin. Belê her wekî dibêjin ku bi rengekê Ibn Sîna aşiqê zanistî bî, bo demekê kêmîş dîr nekeftiye li wergirtina zanistî. Dibêjin ku li spêdê heta hêvarî dersên fiqhî û dînî li nik zanayên ayînî werdigirt û dixwend. Piştî nîvro heta şevê dal nik zana Naîlî û wanên felsefî, mantiqî û siruştî û bîrkariyê xwînîtin piştêngî şevê da beşdariyê gengeşe û kûrên zana û danayên wî zemanî da ketin li bara zanistên cuda cuda ku gengeşe û danûstandin tat nekirin. Belê rêzdaran eva ku me behs kirê eve hişta bijîn jê 14 saliyê heta 15 saliyê ye. Ku zana Ibn Sînayî ed van hemî zanistan da şarezat bîtin û çîte di nav da bi kêrî û têr û teselî. Heta dibêjin piştî ku zana Ibn Sînayî fêrî zanistê pizîşkiyê bî li dev Ibn Suheylê Mesîhî û babê Mansûrî Hesenê kurê Nûhê Qemerî ku zanistê pizîşkiyê li van du pizîşkan wergirtey ji 16 saliyê de dibîte êkil nûjdarê di navûdeng id serdemê xwe de û rast bîtin bi gijûgiyay her dîsan bi giyanewaran û her dîsan ev madêt ku li berdest bû karînana dermanan rast bîtin dermanên cûracûr durist ketin bo çareseriya êş û derd û nexweşiyên xelkekê û navûdengê wî bilavet bin id 16 saliyê de ev e bijîn 16 salî Bîtin tiştekî gelekî mendehûş e û balkêş e ku kesek heta 16 saliya xwe di van hemî zanistan de şareza bibîtin û nav û dengêj peyda biketin û xelkek baweriyê pê bînîtin û bibîte cihê thîqe û baweriya xelkekê. Berhindê me amaje pê da li destpêkê ji ku zana Ibn Sîna mewsûeyeka zanistiya mezin bûye. Em neşên çend xelekeya heqîqet mafî wî bideynê yan derheq da bihên. Belê em tinê dêşên hindek pêzanîna li dûr vî zanayê mezinê me misilmanan ê dîrokê de pêşkêşî hewayet rêzdar dikeyn. Xwedê hez ketin xeleka bihê da dihêne ser hindê ku zana Ibn Sînay xêzana wan, mala wan hatiye veguhastin bo çend bajêrekên dîtir li welatê Firsê de. Ev bajêrên ku çûyê û cihê bijîn qebîlbûna emîr û mezinêt wan bajêra bûye û zana Ibn Sîna ku gelek emîra li xwe nizîk kiriye û girîngiyeka zûr pê daye. Digel serkeftinêt Ibn Sînayî nehez li dûr Ibn Sînayî kond bin û dijayetî û pîlan bo Ibn Sînayî têne gêran û skala li ser Ibn Sînayî têne kirin û bijîn tûşî zîndankirina dibîtin. Dihên van babetê tenê xwe dê hez ketin xeleka bihê da dê behs keyn heta xeleka ku dî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.